Ez Doktor Heyhat Xêrallah Qasim, taybetmendê neştergeriya giştî, bi xêr hatina we dikim ser çava û ez bi vê helkeftê xêrhatina heyva Remezanê dikim û pîrozbahiya hemî cîhana îslamî dikim taybetî xelkê me yê Kurdistanê taybetî xelkê Zaxo. Hindîke heyva Remezanê ye teben em dizanîn xelkê me yê bisilman rojî dibit. Em ê we hindek rênmaya pêşkêşî wekîn da bişên ça rojiya xwe bibin serî bê ku kartêkirinê ser tenduristiya we bikitin. Bi giştî ve yanî wextê mirov rojî be teb'an ferq e wekî rojê dî ku çend saeteka mirov mawekî dirêj dê rojî bitin û leşê mirovî dê bê av mînit û dê bê zad mînit. Ya giring e wextî fitarê demê fitarê mirov bîdayet yanî pêşiyê piçek avê vexwit û tiştek xefîf şorbek xefîf şorbekê vexwitin. Piştî hingê îstîrahekê wergirt meselen nivêja xwe bikit meselen 5 deqa 10 deqa paşî dest bi xanê bikit. Hindîke hindek nexweşiyê te heyn lazim mirov ageh jê hebitin yanî meselen mewzûê me ewro ser ziravê ye. Ev nexweşê ber ziravê de yan jî îltîhaba ziravê hebitin, mefrûz e ev e tiştê duhn kêm bixwe, tiştê duhniyata kêm bixwe çunku ya ya hîn ya hîn zanin ku mirovê nexweşiyê ziravê zadê duhn gelek têk diçitin. Çunku hindîke zirave harîkariya me'dê dikit bo helandina zadî û bişêt ev zade diristî bêt helkirin û bêt emtîsazkirin û mirov feydeyê jê bikit. Vêca heker zirav nexweş bî an dirist şûlê xwe nekir, çi ber tê da min, çi iltîhab bit, xaseten iltîhaba had. Evî haletî wextî mirov zadê dihûn bixwit gelek tesîrê dikitin û zad hel nabit û dê tûşî nexweşiyê bit û êşekî zor bit û îhtîmale hila vêt û îhtîmale ta bênê heraret bêtê û bi hila vêt û êşanekî zor û iltîhapayî zêde bit. Vê haletî mefrûz e ev nexweş ew nexweşê ku ber hebit ziravê de an ew nexweşê ku iltîhaba ziravê hebit an jî remil hebit ziravayî de bila xwe tiştê duhinya de dîr bikit. Her wesa ew nexweşê ku me'de hebit, qurha me'deyê an iltîhaba me'deyê hebit, ev e jî lazim xwe ji tiştê tîj û tirş dîr bixit, tiştê gelek tîj nexwe, tiştê gelek tirş nexwe, tiştê dûh nexwe, çunku ev e kartêkirinê li ser nexweşiya wî dikitin. Yanî bi sora ame wekî em dibêjîn heger mirov zadê xwe bila me'dê xwe gelek tijî nekit meselen hema rahêlta zadî, rahêlta xanê, vexanê, şirînahiya, şerbeta her tiştekê ev e teb'an gelek tesîrê dil nexweşayê dil wî ê te kirin îhtîmala pila bit, îhtîmala tesemûm bû çêbit, îhtîmala iltîhaba me'deyê bû çêbit. Vêca piç piçe wextî mirov wextê fitarê bila piç piçe dest pê bikit ewilî avekê piştîngê şorbek xefî û vê re biçit her fetrekê bihêt navbeynê de ne daîmen hema rahêl tê û êk carê hema me'dê xwe tijî zad bikit. Mefrûz e me'de bikit sê qisim, qismek bo zadî, qismek bo avê û sewaîla û qismek jî bo nefesayî. Gel rêz û spasiya û selametê bo hemî xelkê xwe dixwazîn.